Ew îda çarşema serê salê îda cejna Êzidya ya îda em bîr û baweriya me de ya Tawusî Melek e. Wextê me gotî ew çarşem yek ji îdên Êzidya ya her sal li meha çar de çarşema berî ji Nîsanê çi kete meha çar ew îda wan kulînga wê xilmetê Qalkê hêka renga reng dikin û bi ser dera vedikin ji ber nîşaneka êzidiyatî ye. Ev jî yek ji îdên êzidiya ye li seranserî dinyayê. Ew ê rojê me got ewa çin ser mirê xwe sibihî îda xwe datînin. Çin îdê ku dê êk dilê wan jik mabê dilê xwe lê xweş dikin. Xêrê xulmetê dikin, hêka renga û rengê dikin, kulînga bi ser dera vedikin. Li xemilînin ji renga û rengê kulînga û hêka û Û heta tu wenekî bes xilmetê û dibîha û çonê nefsên mirya û marîfetê û îbadetê û vê xilmetê û vê xêrê jî berdewam Êzidî her sal dikin. Ew li nav Diyaneta Êzidiya, li nêv rêwrismên Êzidiya gelek îhtîmamê bi paqijiyê û bi joniyê û dikin ji ber em dibêjin nedafe min el îman, paqijkirina ji îmanê me dilin. Av, erd, ax em îhtîmamê bi van tişta dikin ji ber Dinya kewnî ji kewnê Xwedê yanî metelen ji vê rê rismê, ji van hedûseda, ji van Eyd û Erefata, ji vê xweşiyê, ji vê biharê. Ji ber vê ke em êzidî jî îhtîmamê pê dikin û rê rismê dixwe em dîn bêjin guhê xwe nedafetê kin ya guhê xwe li vê tebîetê kin ji ber em girêdayî vî erdê û axê û vê tebîetê ne. شارنا ذاق شاغ أذن وزيرون.